Bi tav û ronahî. Bi çûna xemê, bi xweşiya demê. Bi evîna bilbil, bi bihna solgul, sed rêz û silav, bi misk û gulav, xwendekarên delal, mamosteyên hêja hûn hemû bi xêr hatin, ser sere û ser çavan re hatine. Ji çiyan heta gund û bajaran têkoşîna me ya azadiyê ya li ser hîmê ku digot ziman hebûn e, ya li ser hîmê ku digot rûmeta me welatê me ye, ya li ser hîmê ku digot Ez pênûsa xwe radestî we dikim, radihêjim çeka xwe, parastina ziman parastina welat e û parastina welat parastina ziman e. Di oxira hemû şehîdên Tevgera Azadiya Kurdistanê û bi taybet jî şehîdên qada zimanê kurdî em hemû hevalan me dixwînin deqeyekê rêzgirtinê. Şehîd rêberê tekoşîna me ne sax in ti carî namirin. Şehîd namirin. Jî em xêrhatina hemû mêvanê xwe dikin bi beşdarbûna vê şahiya me ya Peymangeha Amadekirina Mamostayan. Zimanê min kevnar e çiqas naz û kurdê xîret bi te şan û şehnaz in. Çi hêza kurdên rûmet bi deng û awaz in. Mîna şîrê dayikê helal e zimanê zikmakî. Weke duaya dayikê bi qublet û tov û ronak e. Çi heybet û reng e, ilm ber bi teng e, çiqas kûr û girîng e, mîna taca heft rengîn e, zimanekî kevnar e, pir rûmet û rêzdar e, kurmanc û zaza, loran û soran, hewraman bi têr e, zara û zimanê çiyan, silav daye ji hemiyan, roja zimanê dayikê li me hemiyan pîroz be, roja zimanê dayikê li me hemiyan pîroz be. Hevalên hêja dê ana bibînin li gel axaftina yek ji hevala me yê ku di destpêka şoreşa Rojavayê Kurdistanê tevî hemû zor û zehmetiyan hemû deriyên dibistanan vekir bû pêşenga zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê li her devera Rojavayê Kurdistanê muhreke xwe ya dîrokê ji bo perwerdeyê da. Em ê ana bibînin li gel Rêveberiya Qada Perwerdê a Rojavayê Kurdistanê hûn û mamoste Semîra Hac Elî bira kerem bike. Roj baş ji hemî hevalên me yên hazir, malbat, xwendekar, mamoste. Bi boneya 15. Xweşiya dila ye, rengê çava ye. Zimanê kurdî tu pir hêja ye. Tu pir şêrîn e, gelekî rengîn e. Zimanê kurdî şewq û evîn e. Hew dîrok nas e, pir xweş û geş e. Zimanê kurdî her tim dilgeş e. Tu tim bihêz e, dijmin dikuje, zimanê kurdî zimanê me ye. Neqşa dila ye, şewqa çava ye, zimanê kurdî dengê kurda ye. Em nakin terka te zimanê xwe, bi dil û can tu her tim taca serê me ye, tu her tim taca serê me ye, zimanê kurdî zimanê me ye, zimanê kurdî zimanê me ye. Em ê ana jî bîbîn li gel axaftina Rêveberiya Peymangehê Mamoste Jînda Ehmê bira kerem bike. Bi boneya Cejna Zimanê Kurdî 15. Em li hemû xwendekar, mamoste, xebatkarên perwerdeyê em pîroz dikin. Ji xwe em bêjin di hundirê Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ev 15 sal heta niha xebatê şoreşa ziman yê yekemîn bû di hundirê Şoreşa Rojavayê Kurdistanê. Em ê hana dest bi belavkirina bawernameyan bikin. Lê berî ku em bawernameyên xwe belav bikin, ji xwe li vê yekê mamoste jî anîne ser ziman, du xalên sereke hene wekî nûçeyên lezgîn belav bûne ji aliyê Fermandarê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdê ji bo zimanê kurdî du tiştên sereke anîne ziman e. Yek dibêje hemû bawernameyên zimanê kurdî yê Rêveberiya Xweser di nava du rojan de wê were îtîrafkirin, dibe ku îro be yan jî sibe be. Ev gavekî pir serkeftî ye. Ya duyemîn jî birêz Mezlûm Ebdê dibêje materyalên Rêveberiya Xweser ango minhacên Rêveberiya Xweser wê heta sala tê jî li tevayiya Rojavayê Kurdistanê wê perwerde bi zimanê dayikê be û minhac wê ya Rêveberiya Xweser be. Em ê ana jî ji bo belavkirina bawernameyên xwendekarên sala 2024 û 2025 em beriya ku belav bikin em daweta dîwana birêz dikin ji bo ku belavkirinê amade be. Mamoste Jînda, Mamoste Semîra Hac Elî, Mamoste Aras bira kerem bikin, Mamoste Seed, Mamoste Nêrcês, Mamoste Îlham, Mamoste Eynên Heyat bira kerem bikin. Ana jî xwendekar Omîda Mihemed bira kerem bike. Omîd Mihemed. Diyar İbrahim bira kerem bike. Hesen bira kerem bike. Mihemed Meşûq. Mihemed Meşûq. Sîdra Osman. Sîdra Osman. Xwendekar Şana Dawûd. Dawûd Şêxo. Dawûd Şêxo. Hêwî Şefî. Diyar Xelef. Reşa Esalef. Digot mamoste ew ê xelat bikin mamosta kêf kir îcar heval dibêjin me em xwendekar in ne mamoste ne yanî ew jî mamosteyên pêşerojê ne. Heval Rêveberiya Peymangehe xwestiye ku xwendekarên sala 2025 26 yê serkeftî wan xelat bike. Her kesê navê wî bê xwendin hêvî dikin heval werin kêlek vê dekê û xelata xwe werbigire. Ji bo vê yekê jî dîwanek hatiye amadekirin, Mamoste Aras, Mamoste Jînda, Mamoste Rêzan, Mamoste Menal, Mamoste Behiya, Mamoste Xalid, Mamoste Mamoste Nêrcis, Mamoste Sozdar, Mamoste Rewşen. Rosa bexçê zarokan. Înana Silêman El Mihemed sala yekê beşê werzîşê. Mihemed Ebdurehman Îso sala yekê beşê wênesazî. Sîpan Faiz Îsa sala yekê beşê îngilîzî tê muzîkê. Galiya Mihemed Îsa sala yekê beşê zanyarî. Viyan Mihemed Nûr Hebo beşê yekê sala yekê beşê zimanê Kurdî. Welîd Yûsif sala yekê beşê zimanê Kurdî. Welatê min dagîr kirin her çar alî bûn neyar. Kurtanê Keremê ciyê xwe heval xwendekarê hejî. Ji bo ku em ê sala duyemîn dest pê bikin heval. Silva Ehmed Mehmûd sala duduya bexşê zaroka. Sala duda bexşê zaroka. Mihemed Ehmed Helê sala duda beşê muzîkê. Sîdra Faiz Caro sala duda beşê wênesazî. Sîma. Şehîdên azadiyê yên ku di oxira qehremaniyekî bê mezin de şehîd ketin, yên ku bi saya wan em zêdekê hazir in, wekî şagirt, weke mamoste di her seriya wan bin. Şehîd dilê me de ne, şehîd taca me ne, her em ê seriya wan bişopînin. Şehîd namêrin! Şehîd namêrin! Kezban jiyan nabe! Kezban jiyan nabe! Em rêzgirtiyê xwe dixwazin. Em rêzgirtiyê xwe dixwazin. Merhaba nîşana serkeftinê. Pêzanasîna xwe diyarî şehîdên me dikin. Şehîdên azadiyê yên ku di oxira qehremaneyekî tê mezin de şehîd ketin, yên ku bi saya wan em vê yekê hazir in. Wekî şakird, weke mamoste li her seriya wan bin. Şehîd dilê me de ne, şehîd taca me ne, her em ê seriya wan bişopînin. Şehîd namirin! Şehîd namirin! Bi can, bi xwîn, em dere ne şehîd. Bi can, bi xwîn, em dere ey şehîd. Her du jî dane me. Bêzvan jiyan nabe. Bêzvan jiyan nabe. Yek, du, sê. Çerkê hava. Bê ziman jiyan nabe. Bê ziman jiyan nabe. Zimanê me dîroka me ye. Zimanê me rûmeta me ye. Zimanê me nasnameya me ye. Her bijî ji we re. Bê ziman jiyan nabe, bê ziman jiyan nabe. Çek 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 çek. Bibînim cana rengîn canê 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 Derdikên xêr û nalîn canê canê wî cana min. Her bijî metalê Lazara bijî têr hatin ser şeva. Merhaba. Hele ser çavan sab span çavan. Yani em behsa ziman dikin bi rastî ku mirov te dibîne ew jî em dizanin ku tu him rêveberiya dibistanên kampên Serê Kaniyê ye tu yek ji wan kesên di meseleya ziman de baş lêkolînan jî dike. Îro peyameke çawa mirov dikare ji te bigire? Em wekî rastî jî mamosteyê zimanê kurdî em peyamekê ji bo raya giştî re dibêjin ku çi dibe bila bibe da ku zimanê kurdî li Rojavayê Kurdistanê di destûra Sûriya bingehî de bê nivîsandin çi ji me bê xwestin em ê bikin. 15 sal in Gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi zimanê xwe, bi zimanê xwe yê dayikê dixwîne. Îro ev ziman bi saya şehîdan hatiye bidestxistin. Em ê jî xewn û xeyalên Ehmedê Xanê, Melayê Cizîrî bi cî bikin. Bedelê wê çi dibe bila bibe. Dema me ev rê hilbijart, zor û zehmetiya li pêşiya me jî wê ne tu zehmetî bin. Ji bo jî tekoşîna ji bo zimanê Kurdî, tekoşînekî li hemû gelê Kurd tê xwestin. Dîsa jî em roja zimanê Kurdî li gelê Kurd pîroz dikin. Hêvî ne ku gelê Kurd çar perçeyê Kurdistanê zarokê heft salî heta 70 salî xwedî li zimanê xwe derkeve. Ji ber yê ku îro Kurdan dike Kurd zimanê me ye, yê ku Kurdan dike yek zimanê me ye, yê ku hebûna me di Sûriya de pêşerojê de bi misoger bike zimanê Kurdî ya dayika me ye yanî. Gelek spas. Spas ji bo we jî. Spas bo te jî. Sağ be spas. Em wekî gelê Kurd Rojavayê Kurdistanê rastî jî ev serê 15 salan e me zimanê xwe yê dayik em perwerdeyê dibin, em zimanê xwe yê Kurdî materyalên xwe zanîngeh û hemû astên xwendinê em bi zimanê Kurdî fêr dibine. Ji bo jî îro li Rojavayê Kurdistanê bi hezara şagirt hene fêrî vê zimanê Kurdî bûne. Em wekî mamosteyên zimanê Kurdî daxwazê me sereke ev e ku zimanê Kurdî di destûra Sûriya ya bingehîn de were nivîsandin. Êdî zimanê Kurdî weke zimanê Erebî wekî materyal di dibistanan de bê xwendin ev jî mafek me yê rewa ye. Yanî ji ber ku me ti tiştekî meztir daxwaz nekiriye. Ji bo ji bo ku vê ev yek pêk were ev ê tekoşîna me wekî mamosteyê zimanê Kurdî wê berdewam bike. Yanî.